Ji bername Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Şorik in. Gundê Şorik di navbera Qamişlo û Tenûriyê de ye. Em îro mê derbasî gund bibin, em ê hem dayikê xwe ziyaret bikin hem jî mê çend mijarê xwe bi dayikê xwe re sohbet bikin û em ê radestî temaşevanê xwe bikin. Em dibêjin benda me bin, me bişopînin, em ê niha derbasî gund bibin. Dadê merheba ji te re. Ehle û sehla. Tu çawa yî tu baş î? Sax bê rehmet lê be bê te tu bi xêr hatî. Xwedê xêrê bidê te. Hûn çawa ne? Wey tu sax bê gelek spas. Em karin navê te nas bikin tu sax bê Dadê gelek spas. Navê min Hesîna ye. Ser çavê min. Emrê te. Ez ji Himara me. Û emrê min 61 sal e. Emr dirêj bê inşallah. Sax bê Xwedê ji te razî. Em silav kê li hevala xwe jî bikin. Merheba ji te re. Ehle û sehlen ser çavan. Çawa yî tu baş î? Baş im tu sax bî Xwedê ji te razî be. Em karin navê te jî nas bikin ji. Navê min Delal Brahîm Abê ye. Ez ji Amûdê me Cewheriya bi gundê me. Ser çavê min. Sax bî. Emrê te çi qas e? Xwedê emrê min 40 sal e. Emr dirêj bê. Sax Ji xwe me çine cem yadê me hêne cem te jî. Ya dê te tiştin ji bîr kiribin dikarê lê zêde kê te got min ji bîr kir. Yanî min got ez Hesîna me û Wey ser çavê min. navê bavê min Hesen e. Hesenê Mirêda. Ser çavê min ya dê. Û ji Himara ye û navê diya min Emîne ye. Ser çavê min. Ser û çav lê îşî Xwedê ji te razî bî. Savê gelek spas. Ya dê em karibin hê jî te nas bikin çend zarokê te ne tu ji kengî ve li vî gundî? Ev 50 salê min ez li vir im. 15 zarokê min in. Çar kurik in û heft keçik in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Xwedê ji te razî be Ya dê em karibin hema ji te pirs kin dema berê we çi kar kiribû? Dikaribê hinekî bêne ser ziman ji temaşevana re? Dema berê me avdanî kir, em diçûne pembuwa, me pûş çûne pûş çola, me paleyî dikir. Ev e şixulê berê wilo bû û me kerpîç dibirîn, me şixulê me yê berê ev bû. Em ber pez bûn, ber sewala bûn, ev tiştê me yê berê, me dewê xwe dikeyand û me ev şixulê me yê berê ev bû. A me tiştê tiştê berê ev me dikir, pûş me danî û me em berê me pûş danî, me paleyî dikir. Bi Xwedê me çû me traktor nebûn wilqasî, bi Xwedê me bi cuht me erdê xwe dirakir. Erê wela em war zilamê Yani tu gihayî dema cuht jî. A mala bavê xwe re ne li vir, mala bavê xwe min dikir. A min li vir ne, li vir traktor bûn. Lê li mala bavê me traktor nebûn, me cuht dikir. Erdê xwe birakî min tenê bû. Me dest ewniya bavê xwe birayê xwe dikir. Yanî we bi xwe cuht dikir? A yanî bi sewal e. Bavê me ji me re girê dida û me me dikir. Erê wela. Ev hêt keçik bû yanî? A a ez hê li mala bavê xwe bûm. Em çar keçik bûn û ku birakî me bû. Bavê min sê jin anîbûn. Em ez û xweheke xwe ji yekê bûn û xweh û birakek ji yekê bû û xwehek ji yekê bû. Erê wala. Yanî te got em sê dayikê me bûn. A sê dayikê me. Dayika te ya ewlî bû ya Na diya min ya talî bû. Ya talî bû. A diya min ya talî bû û ya ji xwe ya mezin ew ya her du jin bavê min ya ewil cem hevdû bûn. Piştî wefat bûn min û diya bavê min keça xwe kire berdêlî ji bi diya min. Erê wala. Keç jî bû berdêlî. Ji diya min re. Ji diya te. A. Erê. Ya dê dikaribê hinekî em her newê demê ji xwe wexta hûn di malê de karê çolê wexta we karê çolê dikir hûn dihatine malê. Me li malê jî kir şixulê malê dikir me şîrê xwe germ dikir me sewalê xwe didohit û me dewê xwe û tiştê xwe me ew şixulê xwe yê malê dikir û kêliya ku me ew şixul xilas kir me parî kinan xwendî semê sewalê xwe bine çolê. Me dibirine çolê heta em dibetilîn em dihatin ya me kêlikê xwe rehet dikin esirkê dîsanê me dîs sewalê xwe derxin ya me çine pûşa me çine qirşika şixulê me ev bû. Şixulê me li xwe rûniştin nebû her wen rûniştin nebû. Ebeden çol kehrebe nebûn. Em ê lempeyê xwe dagirin gaz û em ê paqij kin dagirin gaz û em ê li ber mênin. Heta xewa me dihat. Em dirazan. Em ê vera sibeha em ê rabin malê banik dê em ê rabin pezê xwe rakine şevînî. Em ê ha dinya xweş dibû em ê çin şixulê çolê. Em ê berdin û çine şixulê çolê. Ev bû şixulê me ev bû. Yanî li wê derê ha li himara me wilo dikir. Lê li vê derê şivanê me hebûn. Erê ev. Civatê we çilo dibûn? Civatê we Xwedê me civat êvara hebûn, nedidî. A belê civat hebûn. Zila xort ma xort hatin cem birayê me. Weke dayik yanî. A a min li ba. Tenê kar bû û dihatin we serê xwe didanî. Erê wela. Yan jî we neqiş çê dikirin, we çê Me dikir. kêliya ku min sewalê me hingî ne wextê dohtinê wana xilas dibû. Me neqiş çê dikir, me tentene çê dikirin. Me hemû tişt dikir wela. Ava neqişê min heta ez çûma Kurdistanê, min keçika xwe bir ez çûm. Min ewqa neqişê xwe min dane xelkê wala. Min ji vir jî neqiş bi xwe li bir ne wir. Ne min dane li vir min dane xelkê. Dan min dan. Erê wala. Ya dê ji xwe digotin digot dema wextê ka dikişandê. Me ka jî dikişand. We bi hevdû re yanî. A me çû dê her ro dora malekê ji me bû. Her ro dora malekê bû. Îro meselen dora me bû, sibe dora te bû ya dî bû ya dî bû her ro heta me gundê xwe xilas dikir. Me gundê xwe xilas dikir. Wela me me heta xeyatî ji me mekîne jî şixul e. Me dibere. Erê wela. Me miçik. Ev. Ka kam herine cem Delalê jî. Diher cem Delalê. Na ez ê vegerime cem te jî. Delal em karibin hê bêhtir te jî nas kin. Ji xwe tê ez bêjim bûka gundî jî. Em karibin wexta hê keç û tu nehatî vê gundî. Te çi kar dikir? Ya dê gelek tişt anîne ser ziman. Ew karê we yê wê berê yanî ti bi emrê xwe ez bêjim yanî ti gêncî jî karê we çi bû? Karê çolê we dît, we nedît? Ê bi xwe dê di wextê min de min jî karê çolê dît. Yanî ê min jî teqrîben ez 30 salê min li vî gundê hanim. Û me çar zarok, çar xortê min hene elhamdulillah. Çar zarok anînin. Û ez bêjim ez jî çûme pûş, ez jî çûme pambuwa. Ez çûme darika. Ev li mala bavê. Min li mala xizûrê xwe kir. Mala bavê xwe min nekir. Ez mala bavê nekir. Na, ez dixwazim mala bavê ji te pirs kim. Na, mala bavê min nekir ji ber ku hîn ez zarok bû. Emrê min 13 salî bû ez hatime vê vî gundî. Ez çûçik bûm ez hatim. Bi xwedê ez hatim vê dê şixulê mala xizûrê min hebû. Ez diçûm çêlekê wan hebûn. Cibayê tê her pûş, ez çûm pûş me ka çêdikir, me dikira ka dîna di. Me çêlek didot. Me dibû ê dibû sibehê xezûrê me masê me dibire sûka difirot û dianî. Yanî weke gotî meîşeta malê jî ser çêleka bûn berê. Ez jî gihame wextekî yanî wextê wan ez gihame wextekî bes êm wextê min piçekî yanî vir de bû. Gelekî bi zor û zehmetî weke wan nedîtî ê wan wa gelekî dî ê min kahrebe dît, min xweşî dît, min weke gotî min kondîşî dît, min ruhe dît. Me me tiştê çolê jî dît û min tiştê xweşî jî dît. Yanî min her du dîtin ê min di wextê xwe de. A a min dîtin yanî elhamdulillah. Ew wexta tu keçik te got min ev qa kar nekiribû. Tu hatî mele xezûr te dest vî karî kir. Zehmetiyê te çi bûn yanî ji pêşwaziya kar re? Xwedê zehmetiyê min zehmet bû ji ber ku ez piçûk bûm zehmet bû ji min min nekiribû. Min li mala bavê xwe nekiribû. Ez hatim vê dê min kir yanî ji xwe salkê du sal ez elimîm yanî weke gotiye ez mezin bûm ez waî bûm û zarok çêbûn elhamdulillah bi şixul jî kir û ez bi kêrî şixul jî hatim elhamdulillah a tiştê ku min kir em xwe elman dotna çêleka a sewala xwe elman hemû tiştî erê wela û ez piştî vê tarê piştî zarokê min mezin bûn elhamdulillah bûne xort û derketin û aniha ev şixulê salekî jî min xwe elman xeyatiyê. A ez çûm xwe elma da xeyatî, xeyatî berê di bala min de hebû rastî. Îja rabû ez çûm min mişxulê bîsrokî de heyvekê teqrîben tê de çûm min çû xwe elma di xeyatiyê ez hatim înca elhemdulillah cil min henin ji xwe re didirûn yanî qenc. Yanî tu xwe betal nahêlî. A na. Erê wela elhemdulillah. Zarokê te çûne zimanê dayikê yan jî zimanê dî dixwînin çawa? Xwedê zarokê min ê mezin negihan vî wextî zarê min xort in mezin in yanî ê mezin emrî 28 sal yanî negihan wextê ku bigên vî zimanê niha. Te jî nexwendiye? Ê min min nexwendiye ez neçûmim ê min ez bi malê ve bûm xezûrê min xweswa min li erdê bûn ez bi wan ve bûm ez gelkî ji mala xwe derneketim. Ez bi wan ve bûm bes zarokê ê min î biçûçikêk heye ew çû zimanê kurdî a çû zimanê kurdî. Ew bila te bielmîne hinekî zimanê kurdî. Biçikî em zanin bi xêra telefona me niha em telefon çêbûne enternet çêbûne tu weke gotî tetewur ji berê bêtir mezin bûye em bêtir elimîn elhamdulillah. Yanî heta ser telefonê ez elimî min bi kîtabê. Yanî te xwe Eliman dewêj. A, wextê ewila ez hatim ez nexwendevan bûm, nizanîm tiştekî. Min ser ki telîfonê niha min xwe elimandin xwendinê û qîraa û hemû tiştî. Destê te sax be. Em here cem yadê jî. Yadê ji xwe delal dibêje yanî min li mala bavê xwe ev kar nekir û min li mala xezûr her tişt kir û min xwendin jî bi dest xist. Yanî hem ser rêka têlefonê yanî tiştê xwe hîn kirî û xeyatê jî dikê. Yadê em karin ji te jî pirs kin ji xwe xwendina te ez bêjim. Na na ew hingî vî wextî de xwendin nebû. Tu ji bo niha. Hebû kêm bû yanî xort ma xorta keçik nediçûn. Belê. Erê. Zarokê te çûne medresê? Ha zarokê min elhemdullah temam evna yek va evê niha li malê textorê beytera ye. Û ê min ê dîtirê wa niha li dewleta ê biçûk dewleta di wa dixwînê ji xwe re. Û ê min ê mezin ji kê di sewam adet şixulî. Û evê dî ji kê xwendin wan heye li Qetara ew jî Xwendina xwe xilas nekirî. Inca ne xilas kir. Wez bê qey xilas nekir. Tiştek xilas nekir. Belê. Edê zarokê te ji te re çawa ne? Hemdullah tev de baş in û qenc in û hij min dikin. Erê ez jî hij wa dikim. Walla dewet lehka wa dipekê. Ferza ez wilo nadime der wana ez nabê halo ê min dilê min têşê. Dilê dayikê ye. Ê ji ber ku birayê me nebûn. Yanî ez dilê min wa Kur û keç her tişt in. Erê Serî de keç her tişt in ji bo dayikê. Walla keçikê min jî kê stara Xwedê li wa jî bê ê hezira jî bê keçikê min jî qenc in. Hemû jî kê hijm dikin û tev de jî qenc in. Xwedê aniha re bena sê dewlet ana. Aniha ku mir neştexilin sebra wan heye. Du car sê car e rojê mir diştexilin. Ew jî mir diştexilin. Û di do li vê derê ne. Ev nayek ew yek li Hesekê ye. Ew jî kê diştexilê mir. Xwedê zarokê we tev deka bihêlê û rehme li dê bavê te. Ya dê cîrantiya te û va dayikê di gund de te got te behsa himara kir tu di dayikbûna xwe de tu hatiye dinyayê ji xwe tu li himara bûyî û tu hatiye gundê Şorik. Yanî tu cîranê xwe yî di vî gundî de te behsa kayê kir, te behsa şevbûyêrka kir li himara û ew qa kar bi hevdû re dikir. Ew rihê hevgirtî ê di vir de li vê derê tu cîranê xwe rojane heta çiqasî û nimûnetê xwe yê salê çê dikin, heta çiqasî hûn lev dirûn behsa wa tiştê dema berê dikin, ev rûniştinê we jev qutbûyîne yan jî ev civatê we hê jî di vî gundî de hene? Na wela bi Xwedê ti civatê me wilo nînin. Ne kes nema diçe bi ser kesî de bes careke ke hinek tiştekî lê kêm kêm dibê ê tu bikê nekê cîrantî li herê cem hevdû qestê. Lê wekî tirê civatê me em ber hêta rûnin nînin. Bes ê li himara em dirûniştin. Em dirûniştên tîfaqa me yek bû ku hineka dilê hine dihişt em ser hevdû re dihatên. Yanî me heywanê me hebûn, tiştê me hebûn em ser hev de çûn û dat. Mesela ku me rûn diheland maleke ku rûnê wan neba sewalê wan neba em ê zerikekê dagirin em ê bi ev cîranê me feqîr in em ê bine ji wa re. Em ê bêjin a werin ji xwe re dew bibin. Mesela em ê sibeha rabin sehnek mast bine ji wa re. Yanî şîr ba em ê bidine wan e. Lê ê vê derê ne em erê qedandina vir wilo yanî kêm e ne weke ya Belkî pezê vir hindik e. Ne pez nîne di vir de. Yarê di vir de nîne. Ha pez nîne di vir de. Got çûyî himara carê ji war bêne. Me himara xirab bû ma ne himara anî himara baz da. Himara baz da. Erê mala amê amê te Ebasê Tahir tenê ne. Dikarê rûn bêne ji war. Ma ez naçim Dikarê panîr ji war bêne, şîr ji war bêne. Ez naçim bur de wala. Zêde nema çê himara jî. Na na me ne gund xirab bûne. Ehlê himara sihê xirab bûne. Nema kesî me dûr de nema. Hê gund ava ye hê hê. Sih mal mane. Berê 160 Ev yadê dibêje ez nema diçim gund xirab bû ji bo na rûn newêne ji vî gundî re. Herî xebera tê. Niha sih mal maye tê de berê 160 mal bû. Wexta em tê de. Lê bes niha ne wilqa kes nemaye tê de. Tu eydê çûyî eyda gund? Na wallah ez neçûm. Çûma ser tir ziyaretê Hilwa. Ser tirba diya min û birayê min e û bavê min e xweha min e ehlê Mihemedê de ne. Ez û xwehke xwe mane ew ji yek li ku ewa mayî Kurdistanê niha û ez li vir im. Û yeke ya min î ji min bavê li Qamişlo ye. Em sê xwe niha li vir mane. Yek ji xwe wefat bû em sê mane. Lê te jî bê Xwedê ji te razî bê. Ya dika Delal jî di kêleka me de ye. Em here cem Delal. Ji xwe yadê gelek tişt ayîne ser ziman. Ew civata yadê li gundê xwe yî ji dayikbûnê li Himara dibêje ev tişt li vê derê hinekî lewaz in nîn in. Em dixwazin ji te jî pirs bikin yanî ev tişt li gundê we weke gundê navçeya Amûdê. Cewheriya. A Cewheriya. Ev tişt cem we jî hebûn gelo û li vê derê qutbî man yan jî. Ji xwe li wir nebûn. Weke civakî yanî. Weke civakî û tiştê Ê di wextê min de. Ê di wextê min de wextê wan ê min ne wekê wan bû. Ê min di wextê min de em ji xwe re civatê me hebûn. Em derdiketin em bi ca xwe wan re derdiketin û civakî gelekî hebû yanî ca me ji xwe re em wan re derdiketin. Wela ê min tiştê min gelek min li mala bavê xwe nedîtî rastî. Ew ke gotî ez bi zarokan re gelekî dilîstim yanî wextê mêr kir ez bi zarokan re ji xwe re dilîstim yanî ez nek hemû wextê ku ez berim nav civata û nav pîreka û ji xwe re derkevin ev tune bû cem me. A nav jina wan em tune bûn. Lîskê we çi bûn? Lîskê me bi xwedî em ji xwe re çavgirtinê dilîstin. Em ji xwe re weke gotiye navê çi ye bixara maxara dilîstin ev bûk hebûn. Me bûka ji xwe re dilîst. Yani karê xwe ser jî, lîstikê xwe ser jî A, me ji xwe re dilîstin a. Û bi xwe dê li wê derê jî weke gotiye hebû te'b hebû gelek te'b hebû ne ku nebû hebû bes yanî ê min min nedîtiye ciyekê me û ehlê me dîtin bes min nedîtiye. Tiştê wê zehmet nedîtiye. Te gelek tişt li wê derê jî Hem leyîstika te li wir hebû, bes te karê dîtirê jî nekiribû, tu hatî vê dî. Min li vir kir, min cem mala xizûrê xwe kir, a min li vir kir, a min li wê dê nekirî tiştek, a. Yanî em jî jiyaneke xweş ji te re dihilbijêrin, dibêjin tu di vî gundî de jî her û her bi serkeftî bî. Sax bî. Heke tu bixwazî dawiyê de tiştekî ji temaşevana re bêjî, ji dayika re bêjî. Ê bi xwedê tiştê ku ez bêjim ku ez dibêjim ez dêka şehîda. Ez gelekî pîroz dikim û ez gelekî serê me ji ber wan bilind e û xwîna me jî di ber wan de em ê birjînin çiqas ji me bê em ê birjînin. Yanî em gelekî serkeftinê ji wan re dixwazin. Û ez silava gelekî dişînim ji xwe û birayê xwe yê Elmanya re ez gelekî silavê xwe ji wan re dişînim le eno ev çend sal me hevdû nedîtiye. Û za û dila û kêm li Elmanya hene silavê min jî gelekî ji wan re ye û înşallah weke gotî Xwedê Teala miradê wan bike. Ev ê tiştê ku ez dixwazim ev e tiştek tune ye. Silav û rê ji gişa re, ji hevala gişa re. Gelek spas. Ya dê ji xwe xwişka me Delal jî gelek tişt anî ser ziman û hem silavê xwe jî şiyandin. Tu bixwazê dawiyê de tu ji temaşevana re çi dibêjî, silavê xwe ji kî re rê dikê kerem ke. Gelek silavê min li Îsanê ê dûr hemûka li zarokê xwe dikim, Mihemed Rafi, Ewil, Selman, li Zekeriya ez li dua dikim û Esreya, Suheyla, li Minteha, Emîna, Neda, li Samî ez li hemûka dikim gelek silavê min û ez gelek silavê min ya şehîda hene û înşeallah teala. Xwedê Teala ya xêr bike, Xwedê Teala aveke li wî agirî bike ya Reb û Xwedê Teala destê wa tev deka înşallah em bigihine hevdû xêr û silamet ya Rebbil Alemîn û Xwedê ya xêr bike ya Reb înşallah. Gelek spas ya dê. Ez jî we ji dil û can spas dikim. Hem helwestê we hem jî silavê we jî û em jî dibêjin çi kesê Derveyî vî welatî li ehlê xwe jî xwedî derkevin. Şehîdê me yê Rojava jî ji bîr nekin û timî şehîd rûmeta me ne. Dayikê şehîdê me jî taca serê me ne. Ez jî we gelek spas dikim. Ez dibêjim hûn her hebin. Malî ava. Merheba. Ehla û sehlan serçav baş in sax bê rehme li dê û bavê we serçavê em hatine ehla û sehlan. Sax bê ser û çav nêşin em karin heme navê te serî de nas dikin. Navê em Qedriya Hemo Silêman e. Wey ser çavê em. Ez ji gundê Şewtî me. Ehlen û sehlan. Û bavê min ji Seyid Hemo em Seyid in û mewalîdê min 60 kêm salek e. Çiqas dike wilo? 60 kêm sal e. Erê 60 kêm yanî 59 ne? 59. Emir dirêj bê înşallah. Werê bi Xwedê. Çend zarokê te ne? Xwedê Xwedê ji elf ji ez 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 nizanim kurmancî dibê ez bi erebî bêjim. Ji wahid û erê ez di 81 de hatime çiqas dikê? 81 81. Erê 81 de ez hatime. Ev 43 salê te? A. Tu bûka vî gundî? Ez bûka vî gundî me. Ser çavên Ser û çavên Çend me. zarokê te ne? Xwedê xulamê te bin heft zarok in. Çar kurik û sê keçik in. Xwedê emrê. Em herine cem bûkê jî. Merheba. Ehla û sehla ser çavan. Sax bê. Gelkî bi xêr û bi xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te, rehmet dê bavê te. Sax bê Rabbî. Em karin heme ji nêz ve te jî nas kin. Ez navê min Cemîle Ebdilezîz Ehmed im. Ser çavên ser serê. Bi eslê xwe ez Efrînî me tu sax bê Rabbî. Bavê min ji Efrînê ye bes diya min ji vê derkê ye. Û ez li vê dê zewicîm kurê xalê xwe kir. Û sê zarokê min hene. Du kurik û keçikek min heye. Xwedê emrê ya dirêj. Sax bê Xwedê ji te razî bê Rabbî. Û niha haliyen em di gund de ne. Em li vî gundî em eyş dikin. Ev çend salê te hatiyê vî gundî? Ez ji 2003 ve li vir im. Ev 21 salê min ez li vî gundî me. Ev 23 salê te ji xwe di bûka vî gundî. 21 salê te di bûka vî gundî. Dikaribî hinekî ji me re behs kî te li vî gundî çi kar kir, te çi Ji Efrînê bi xwe re anî vê derê. Me Tê çi jî ji keçeke Efrînî. Efrînê em hatin vê dê wextê ez bû wextê em keçik bûn me neqşê xwe çêdikirin me tentenê xwe çêdikirin şixulê desta me gelkî çêdikir. Yanî wexta tu keçik tu ev kar Wextê ez keçik em elimîn te dî ehlê Efrînê marûf in bi neqşa û tiştê wilo. Em li wir elimîn diya me li ber me eliman cîranê me em hevalê hev digihane hev. Me neqşê xwe çêdikirin me kenzê sûf çêdikirin. Ser sîxikî me çêdikirin tentenê xwe û pişî ku em hatin vir ji xwe yanî di malê de em şixulîn. Te dî heywan hebûn, bexçe hebûn yanî me her tişt dît di heyata xwe de û me kar kir. Û niha haliyen ez xeyatiyê dikim, ez dirûtina gund dikim. Ez ê niha ême cem xeyatiyê jî, ez herime cem yadê jî. Heyatê. Me bûk jî da naskirin. Bûka te ji Efrînê ye. Erê wala. Tu jî ji gundê Şewitî. Erê wala ji gundê Şewitî. Hûn her du jî li vê derê niha bi hevdû re. Em karin pirs kin niha hûn her du bi hevdû re li vê derê jiyan dikin. Û ji xwe me got em ê çine cem dayika te jî. Dikaribê hinekî behsa bîranînê dayika xwe jî ji me re bikê. Wexta zaroktiya te de tu dayika xwe we çi kar bi hev dûre dikir yan jî dayikê tu fêrî çi karî kirî dikaribê bêne ser ziman. Bi Xwedê em yanî em gelkî mezin nebûn. Em çûçik bûn em mêr kirin. Bas di wê fetra ku em çûçik jî bûn em zarok bûn gelek şixul me kir. Bavê min pîrekayî mir. Sê zarokê hebûn û piştî heft salan nû diya me anî. Nû em çêbûn em mezin em mezin bavê me xitiyar bû. Bavê me bexçe digirtin me weke zilama pê re dikir. Yanî darikek nema, pembûk nema, şixulek nema weke zilama em dişixulîn me me di ber birayê xwe û xweyê xwe de em dişixulîn. Bavê me xitiyar bû. Erê bi Xwedê. Û piştî em zarok bûn jî yanî bavê me em zû dan em û wî wextê zewac destê bava û dê de bû ne weke niha bû. Û bi Xwedê em hatine va de jî me xirabtir dît. Yanî weke me li vir ezab xwar me li cem bavê ehlê xwe nexwar. Me gelek ezab di heyata xwe de xwar. Diya me ji Midyadê bû. Yan ji milê bakur bû. A ji Tirkî bû û yekî nas. Û hate vê dê bin xetê li vê Erê berê xet yek bû. Bavê min çû bavê min jî bi ji Tirkî ya. A yek bû. Nexingî xet nebû yek bû. Bavê min bi xwe jî ji Tirkî bû. Bes Xwedê zewicî diya min ji bavê min. Bavê min li Sûrî bû. Yek ji Sûrî ji Bilêc bir bû. Û navê çiya îro piştre dua wê ku Tarifî dan diya mana diya min ji xwe re xwest. Diya min jî bî bû berî niha. Yekî dî Sûrî kiribû keçikeyê çêbûbû miribû. Arê vêca dehve gerê cem gundê xwe xalekî yena li Til Zîwan bû nehişt. Ku va Seyîdek heye zê te dimê de. Wî de danê de birayê war ştexilîn û bi Xwedê diya min jî feqîr gelek ezab xwar. Bi Xwedê şev û roj weke zilama dişixilî tişt bê heta hesabê ku şewitî bi meşê mas dibire sûkê difirot. Yanî ezabek nema di heyata xwe de me nedît. Ne bi cem hela bavê xwe me ezab dît û cem zilamê xwe jî me me gelekî ezab dît. Rastî. Êdî dibêjin divê Şemsê keçê û dayikê timî girêdayî hevdu e. Xebera tê. Her ew ket jî yek e. Erê wela. Erê wela diya me jî mirov me re teamî teamek ji xwe nekir. Erê wela. Bas dawiyê de jî yek yanî Kêfxweş dibê ew xwedayekî dîtî ew Erê wala bas elhamdulillah niha yanî halê me yanî baş in em mebsût in zarokê me hene elhamdulillah. Yanî em ne poşman in karê ku me kir em gelekî li derve man Şama û li Tartûs û em me de cina de dişixulîn. Gelekî me ezab xwar. Wellahî hesreta me bû ku em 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 xwe bişon parîk nan bixwin. Ew hemû jî we dayika ew kar dikir. Hemû me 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 dikir û a zarokê me heta ku me mezin kirin. Heta we mezin. Erê wela me zewicandin elhemdulillah bi Xwedê niha hin li Almanya ne hûn do li Almanya ne do li vir in. Erê wela. Niha zarokê te ji te re çawa ne? Ê derve û ê vir. Bi Xwedê baş in elhemdulillah baş in ji me re baş in elhemdulillah baş in kêf kêfa aye û hemû rehet bin û mebsût bin ê me çilo bê Xwedê diqedênê. Xwe ta li herê derbas ke. Em herine cem bûka te ya Efrînî. Em karibin ji xwe ya dê jî gelek tişta îne ser ziman hem bi dayika xwe re jî kar kiriya, êş kişandiya û zarokê xwe jî heta mezin kirine jî li devera jî li gelek ciha jî maye. Em ji te jî pirs dikin bîranînê te di Efrînê de. Wexta tu bîrewer bûyî tu hatî vir yan jî tu li wir Bîrewer bûyî, tiştên te bi dayika xwe re li wê derê te jiyan kirî, dikaribî hine ji me re ji temaşevanan re Me jiyan kir li wê tê derkê, te dî li wir Efrîn meşhûr e bi zeytûna, bi pela, bi darê fêkî, bi her tiştî bi fêkiyê xwe meşhûr e. Em jî em diçûn me karê çolê dikir, em diçûne pela, pelê epraxa, em diçûn zeytûna. Ew pelê te bigot pelê epraxa. Li Efrînê çi digotine pelê mêwa? Dibêjin pelê tirî hin dibêjin pelê mêwa. Em niha li herêmê Aşitiya dibêjin pelê mêwa. Ew jî dibêjin mêw. Pelê mêwa. Ew jî dibên pelê mêwa. Em dibêjine pelê silka çi? Ew jî dibêjin silik. Pelê epraxa. Dayikê me dibêjin pelê epraxa em dibêjin ê silka. Bes ew dibêjin lehane qernebît. Lehane qernebît. Efrînkî. Efrînî dibêjin qernebît dibêjine pelê lehane. Bes em dibêne navê pela çilo ye. Çilo. Çilo. Me digot em ê mesela filan rojê em ê herin raz em ê herin çilo vedin. Ev pelê mêwa bin çi. Pelê mêwa navê bi efrînî çilo. Û zeytûn zeytûn in. Ew dayika te hîn sax e yan jî? A dayika min bil esil ji vê de ye şorik e. Bes bavê min ji Efrînê ye. Bavê te Efrînî bû? Bavê min Efrînî bû a. Û diya min ji eslê xwe şorik e. Ji vî gundî ye. Bes jiyana xwe me li wir 17 sala min kir. Ketime sala hejdeha de ez zewicîm û ez hatim vî gundî. Û jiyana vî gundî çilo bû me jî bi ware derbas dikir weke wan. Gelo jiyana vê derê yan jî jiyana Efrîna Rengîn çawa bû? Ferq û cudatiyê bi te re çawa bû? Ferq heye, cih û warê goyek lê mezin bûye, hey mêlayekî li serê ye. Bes piştî yek dizewicê jî yek dikeve kirasê zilamê xwe û ehlê zilamê xwe de û yek melayekî li ku be yek hij wir jî dike. Her du xweş in bes bi rastî yanî Efrînê cihkî gelkî xweş e. Û meşhûr e bi xweşiyê û bi tebîeta xwe, bi dara xwe yî zeytûnê, bi her darî. Axa xwe yî hinekirî ew axa sor. Her tiştî xweş e bi rastî. Lê em çi bikin niha ne destê me de ye. Înşallah wê vegerê û dîsa em ê vegerin. Cihê û warê xwe em ê bibînin înşallah nêzîk û ne dûr. Înşallah. Ji xwe li cem yadê me. Ha yadê. Yadê ji xwe bûkê jî weke Aşîtiya gotî bûkê jî gelek şayîne ser ziman û em dimêjên ji xwe tiştin pêşiya me ne jî. Erê wala. Rastî jî Hemû yek kevn in, qedîm in. Em karibin ve nas bikin ev çi ne pêşiya me ji xwe xerc di destê bûkê de ne. Cil pêşiya wê ne. Ê te jî bexçikek pêşiya min te ye. Em karibin vê bexçikê bi hevdû re vekin. Ne digotin bexçik. Erê berê bexçik bûn me çanta û tişt nebûn, bîro nebûn. Gelo ez dîsa tême cem te bexçik bi Efrînî çi ye? Ê min dibêjin bexçik. Bexçik. Ji bîra kir. Bi barê te giran kir. Ev 20 sal ez neçûme wê derkê. Ew jî dibê ez bê qey ew jî dibêjin bexçik. Dibêjin bexçik. Me got ji bo min vê dê bê bexçik tu nas kê. Ew jî bexçik dibêjin. Ez û Yadê cem bexçikê ne ne. Heya. Yadê ez ê tu bixwazî me kê bigirim û tu heme venakê. Em vekin em zanibin em çi di vê bexçikê de ye. Û bexçik jî xweşik e cawê wê nakê jî atlas e ne? Atlas e û hem terizandiye jî. Em karin bi hevdû re vanakê vekin ka ev li ku çêbûne, kî çêkirine, ji kengî ve di vê bexçikê de ne. Em jî bi hevdû re di hundirû vê bexçikê de hinekî xwe berdine navayê nakê. Ji ber dîroka me jî di nava vê bexçikê de weke keda destê jinê, keda destê dayikê jî. Berê keda jina gelkî hebû ne weke niha ye. Berê gelkî jin hemû tişt dikirin. Hemû tişt dikirin. Ço şixulê zilama dikirin, şixulê çola dikirin. Dihatine malê êvara me kehrebe jî nebû lampe bûn. Em ê bizmara li hêta xin ber xwe deyn û me kevne ber neqşa da. Şev û rokê me me belgehek xilas dikir yan me perdek xilas dikir yan yanî şev û îşê me ev bû. Me ne rokê serê me netêşa. Ê niha em nema karin bimeşin. Ji teba berê hemû Dîsa hûn xêr û bereket in. Sax bê Ev Rabbî. tiştê di nava vê baxçikê de jî ev keda destê we ye. Dîsa yanî Zindî ne û bi destê we jî hatine çêkirin. Hal û têne hilandin weko gotî zikrana. Ez ê ji te bigirim û te. Erê wala ev baxçika me yî bûkaniyê ye ne ji xwe vala. Ev cahiz me kirîn. Ev cahiz me kirîn ji bo balgehê bûkaniyê yanî me digot ev balgehê bûkaniyê ne. Ev li ku derê hatine çêkirin? Ev ne Qamişlo me kirîna. Ev ji Qamişlo me kirîna. Hê zemanê berê na hê çêdikirin. Û ev hemû me ser destê xwe çêkirin, neqişin. Bêje me dixistine ha me dikirine bin wa de û me ev na spî xuya dikir û ev zeh ha şîn çêdikirine pimbehî çê lewnê ya hebû me jev kirî. Û ev tentene jî hemû me bi destê xwe çêkirine sîxikê yek. Ser sîxik. A me bi wa vedikirin. Gelek tişt me çêkirin bes me ev tenê hilandine perde bûn, digotina malbedil bûn, dora texta bûn. Ev hemû me çê dikirin. Te xwe neêşandiye? Na na na. Te ser qenewîçê ji çê nekirî hemû ser cawê? A temîn ji tirkî ji me dihat. Temîn ji bakur dihat. Berê me ser hîzar çê dikir nexweş bû qenawîç bû ka bikişê em diezibîn. Bê talî eva temînê tirkî derket me çûn tanîn. Me tanîn û me cahiz ne ne nevê çê qenewîç ne me tedî hemû cahiz û temîn temîn qewî ne jî. Me hemû tişt çê dikirin. Gelek tişt me çêkir. Ji xwe gore û tiştê wilo me ne der dernexistine jî. Ev cilka li mêjê ji ya desta ye. Ev ji tirkî ji diya min re hat. Ev bîranîn jê re. Ev ê ehlê wê ne. Ser tevnê ji wir çêkirin. Ya min diya dê ye. Ev jî erê ev jî me hefz lê kir min hilan min guha me zikra ye. Yanî bîrayîna dayikê Erê. û bîrayîna ku ji dayikê jî hatî. Berî rehma Xwedê li miriye berî wefat bibê da min got zikra ber ji te re bê. Mesela diya min textoriya hemû tiştî bû. Destê xwe danîba ser çi ocax bû, ji mala Xidro bû. Got çilo bar hed bû, vêje kire destê min da. Ji herî bê, bi heyvê bikevin, çi bê ez niha ez ê zarokê gund mezin heta bi zilama têne cem min. Wallah ev jî yê belgehkê biçûçik e niyê zarok e. Wextê nû em em zewicîn me digot zarok çêbin. Erê. Wa çêbûn jî û. Erê û me hera me nedanîn jî. We nedanîn jî. Erê na na me danîn me danîn gelek bû. Pê mezin kirin û ji wan hilan kirine. Na ev yê hilandîne gelek me çêkirin malbedil bûn yê dora texta bûn berê cahiz nebûn hemû me ser destê xwe çêkirin. We digote zarokê xwe yê piçûk hineka digotine kurika îçko digotine hitoka keçikê çi wexta piçûk çi. Em dêjine me digote keçika me digot hito û me digote kurik me digot çilo. Çilo. Dever ne dibêjin îçko. Na ême me digot çilo. Erê. Vêce hinek jê jî dayik wexta mezin jî dibin hê wî navî dibakine wan. Na na zarê min heta mezin dibûn hemû kat digot zarê te di navî na. Navê esasî tu carî min nizanî bibakime wana. Wexta mezin dibin adiz nabin bakine wan çiliko. Na na vêce ku piştî mezin dibin. Xwedê emrê ya dirêj kê Rebbî. Ya dê ji xwe te di ber behsa textoriyê jî kir. Em karibin yanî ji te jî hem tecrûbe bigirin hem tu jî tecrûbe xwe pêşkêşî dayika bikî. Tu çi textoriyê dikî? Bi Xwedê ez zarok ku jehrî dikevin ez dibirim ev teb'an ji dê û bavê me ye. Vê jî bigire. A ev ji dê û bavê me ye. Diya min gelkî ocaxayê gelkî qewîn bû. Belkî tu na ciya nas dikê ji xirbedî bû. Ew keça me diya min heq bû. Hesab li cem te kesî newê kesî newê bû bêje ana yanî wî Yanî ocaxê asê ne. Asê ne zêde zêde. Hora me di ocaxa. Erê û ocaxa ana ne mesele ye hingî qewî ne. Îşaretê wa jî hebû. A heme tiştê digotin av di destê kalkê min de dimeyî dibû mast. Maşallah. Erê wala. Tey li Tirkî bûn ew. Û bi Xwedê jehrî kire destê min de diya me û bavê min beqik zarok beqikî diketin. Heta niha wilo dibin. Ez beqikiya wa dibirim, ez jehriya wa dibirim. Kêrê beqikiya wa dibirim? Na, ez şelîtê dikime qirka wa de û ez xwe ayet dixwînim û ez şikil dihildim. Çilo dihildî? Ez wa dirûnênim û wê çikê dismalekê kime qirka de û ez ê şikil ji qor min rakim. Temaşevan hinekî ji me sehw negirin. Erê. Yani wextî min gotibe hinek ji wanan kê bi derve nabin nav destê te de. Na, na. Wexta te got wa dihildim. Erê. Evê ci hinek ji me netirsin, nerin ziyareta te qut nekin hema. Na, na, na. Şelîtê dihildê yan tu Na bi dismalekê, dismalekê. Dismalekê. Dismala xwe serê xwe kum. Ew jî şertê wê ne, şertê vê. Wilo li ber destê bavê min wilo çûye, beqika. Wextê beqikî dikevin cih dest dikime qirka da. Erê hinek jê digurênin wilo pişta kêrê de ya digurên tişta kêrê ser serê ya re dibin. Ê bavê min ne wilo dikir bavê min wilo weka me çê dikir. Em jê elmê û ê ku bi heyvê diketin me nîşan dikirin. Nîşan dikirin yan hinek jî ew kefî dane ber Ew wexta heyv dibêjê heft cara ev eprî hebûn, dayikê me jî me li gelek ciha jî digotin heft cara ev eprî yan jî kefî heye ev dismal, dismalê li serê dayika. Digotin şil dikirin û li ber heyvê diraxistin heft cara ziwa dibû û niha li gelek cem gelek dayikê me jî heye dilandine. Dibêjin zarok bi heyvê dikevin bi ser wecihê wan de. Na ê me me Û ev tiştê wilo nekirin. Na ê me işaretê bavê min nîşan bû. Nîşan. A dest. Û wecih û ling û ûrî navik tanî dikirin maşallah Xwedê ev in di tiştê hat tiştê ocaxê yanî şir ber ocaxê diçê ev min kirine. Tamam destê te sax be yadê. Em werin cem te jî tiştê nav destê te de ne jî. Ez ê ji xwe vê ji te re bigirim tu jî hinekî meyzên ka çi li cem te jî heye. Ê yadê me dîtin neqş bûn gelek tiştê yanî Giranbuha jî bûn, bexçik bû, belgehê spî û neqişandî jî bûn û hem ê zaroka jî bûn ji xwe me dîtin. Em ji te jî pirs dikin tiştin pêşiya te ne jî ka çi çê dikê çi çê nakê. Pêşiya me em sîxa çê dikin, em çile cila zaroyê xwe re çê dikin weke bê kenza, lefahiya, kuma, gora. Ez vî karî dikim û ez dirûtina xwe jî dikim. Ehlê gundê me tedî jin hene, cilê tefsîl xwe dikin, tênin ji min re ji wan re diqusênim û didirûm û didime wan li xwe dikin. Ez vî karî di gund de niha dikim haliyen. Berê wexta tu keçik jî te ev kar dikir yan jî te di vî gundî de xwe fêrî vî karî Wextê ez keçik min neqşê xwe çêdikirin, min kenze çêdikirin bes piştî vê taliyê ez zewicî min xwe elman xeyatiyê hîwayetan bû min hijê dikir. Ji xwe re dewre vekirin û ez elimîm. Her bijî ji te re. Sax be. Yanî ji derveyî vî gundî re jî tê ne ji te re yanî wexta A carna tênin a carna ji terefê meselen cîrana dibe xeyatek me li gund heye şixulê min dibînin diecibênin bi terîqa we ji mir cawê xwe tênin derveyî gund hatine ji min re ez didirûm. Hinekî hûn rewşa yanî dayika jî di ber çav re derbas dikin. Yanî hemî tişt em bêjin ne pere ne. Hinekî wextê berhemê pera kêm jî bê hûn ji wan re çê dikin yan jî. Belê ê wilo ye însan illa wilo ye ne her tişt pere ne jî. Carna hinek tên tu bê pere ji war didirû. Gorayî wet'ê însên tu diçê. Mirovatî jî. Mirovatî jî heye nasîtî jî heye belê. Te anî ser ziman em gelek ciha bi rastî em pir jî dikin û em dimeyzênin jî yanî. Heta diçin qumaşekî ji xwe re dikirin, ji dikanekê dikevine hîse bîse em ê çawa bidirûn. Rastî jî xeyatî jî gelkî biha bûa. Yanî çima em rê û rêbazê wê nakê, em bi hevdû re çareseriyê jê re nabînin, em nabêjin heqê qet'ek yanî caw yanî çiqas e û çima dirûtinayê jê bihatir e. Yanî tehde wilo li xwediyê caw jî tê. Belê rast Hinekî e. ev nakê we bi hevdû re nîqaş kiriye yan jî Belê. ji bo yî dayika. Niha erê niha ke em ê gunda em ne weke ê bajêr didirûn. Ê bajêr çima biha dikin? Dikana kirê dikin. Em bêrê wa hemi pere ne. Ev ji ber wilo bes ê me li gunda ne weke bajêr e. Em li gorayî wed'ê gundiya diçin, nasîtiyê, ehlîtiyê. Yanî em li gorayî Însana diçin. Yanî te got te got ê bajêr jî gelek pera belkî li Gelek pera a. Erê ev îcbarî ye ev bîkûn heqê wa ji ê me bihatira ji ber wilo. Em karibin meyzên ka hev tiştê pêşiya te jî tenekî wa vekê jî. Ev tiştê li cem min in taban ê alemê ez didirûm dibine malê xwe. Ev kiras û xiftana ê eyd newrozana ê munasebetana. Ev çiqas yanî di dirûyê heqê dirûtina te çiqas e wilo? Ê wela heseb hesebî ser hinik jê zêde didinekî hinik jê meselen. Ew rixbeta wa yanî. Erê. Ew bi xwe ser kiriya dest weke kiras û xiftan 150 li ser me yanî inî kem didirûn ji alemê re. Ev jî bedla. Milet aciz nabê nabêje ez hal Ne hinik jê meselen el gorey wed'ê wa diçim ez zanibim feqîr e nikarin ez ji war kêm dikim û hinik jê ji qîm û reza xwe didine me dibê ev te'ba te ye. Ew jî ji qîm û reza xwe re bê Belê dibê ev te'ba te ye ev jî bedla. Ev jî bedlin. Û fistana jî em didirûn. Destê te sax be. Saxtir. Kiras û xiftanê kurmancî jî em didirûn. Hesab ser. Saxtir evê evê li min jî a min dirûtiye. Û evê li pêşiya te jî tiştê ser destan e. Ev jî û êl xeswa min jî min dirûtiye û. Ez niha çima cem ez ê pirsa fistanê wê jî jê kim ka te jê re xira kiriye te edilandiye. Ez ê yeme cem te. Ev jî goren e. Ev jî goren e. Ev ser di sîxka çê dibe, îde li vir jî terîş lê dibe û gula jî lê dixin, dikin kemanzer. Ev jî gorek e. Vê dê didirûn. Gul xwe dikin. Ev jî ser di sîxa Ev jî di sîx ji weke va kenza em çê dikin êleka, lefahiya. Ev kenzê ser di sîxka em çê dikin. Destê te sax be Rabbî. Sax be Rabbî. Te her hebê her bijî ji te re. Ez ê çim cem Yadê me behsa fîstan kir û fîstan ser li Yadê ye jî. Yadê fîstanê te ji te re bi çiqasî didû bûka te? Wala bûka me fîstanê cilê min hemû belaş in ca. Wallah were qest kum nakim ez dimê de jî dibe wallah ez nabim. Wa belaş te A belaş min dibe bes rihê cila derdixê. Tu jî dewsa dayika wê de. Erê wallah. Yanî ji xwe teban got bê heqîn te ye yek diya. Fîstanê ser yanî Te jî li xwe kirî gelkî xweşik e. Erê nabe Û bi te jî dikevê, em jî dibêjin pîroz bê. Sax bê Rebî rehmet Her hebê ya dê dikaribe dawiyê de em ji xwe ber bi dawiyê jî diçin. Tu bixwazî silavê xweşikî li bişiyênê temaşevanê golme jî temaşe dikin. Kerem ke. Wala gelek silavê me li serê çiyê na. Li cemîê şehîdan a. Ez wa pîroz dikim. Ez wa yanî yanî gelekî em bi wa têşin. Erê. Bûka min çûbû a me neçûna em desta hemû ka hemû dinyayê re erê wela. Rast e wela. Û ez gelek silava zarokê me heçî li Almanya ez gelek silava li wa dikim û Xwedê Teala bistirêne Rebî biwefqînê û silavê lê vê dê heçî ehlê me li va da ê li Iraqê çi kesê me bibînê gelek silava em li wa dikin. Û ji we re jî pîroz bê û ser çavê me hatin û ehl û sehl e ser çavê. Sabrî ji xwe ya dê jî anî ser ziman û em jî bejna xwe li ber şehîdê. Em tewênin. Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê û derveyî Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê şehîdê li hemî Rojhilata Navîn em ditewînin. Ez bejna xwe li ber şehîda timama tewênim û silav û rêjê ji eskerê me timama re ê Rojava hemikî re. Û silav û rêz ji hevala timama re. Ji heçî ku di vir de kar dikin, ked û tebê dibînin. Serê xwe ez bejna xwe li ber wan ditewênim. We dibêm saeta we xweş û serkeftin bê ji we re û tim û daîm inşallah em ê bi ser kevin. İnşallah. İnşallah ya Reb. Em jî dibêjin we gelek gelek spas ji xwe bi navê Her du dayik û xwişka got kêleka min de hem Efrîn jî anî ser ziman. Înşaellah her dayikeke ku îro derveyî Efrînê vegerin cih û warê xwe û dagirker ser axa we êdî hew jiyan bikin û hem jî bi navê cardî dayika xwe û xwişka xwe û ez jî em cejna şehîda ji dil û can û weke diho cejna şehîdê me yî Rojhilata Navîn bi giştî bû. Em cejna şehîdê xwe jî li hemî miletê we pîroz dikin û em dibêjin hûn her hebin û saeta we hemiya xweş. Gelek spas. Merheba. Ehlên ser çava. Tu çawa yî tu baş î? Baş elhemdulillah saxiya te û zaroka. Ay tu sax bî gelek spas. Em karin heme navê te nas bikin ji nêz ve. Navê me Melka Ebdala Xilêfa. Ser çavê me de. Ser û çav neyşin sax bê. Ê ji xwe tu keça gundî? Ha, ha ji vir im. Çend zarokê te hene, emrê te çiqas e? Zarokê me şeş in. Xwedê emrê Xulamtiya we dikin du kurik in û çar keçik in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bî. Yanî tu li vî gundî hatiye dinê? Ez li Girkê Xelîl bûma cem Bûyêra û ez li vir mala bavê min hatine vir ez li vir mezin bûma. Emir dirêj be inşallah. Sax bê Xwedê ji wan Belê ji xwe hem em ê derbasî dîroka gund bibin. Erê. Dîroka vî gundî em dixwazin ji te jî hem tecrûbê xwe bigirin hem jî nas bikin. Erê. Çima navê vî gundî Şorik e û çend eşîrê vî gundî de? Eşîr Eşîrek jê ez dibê Mihelmî ne. Erê. Û eşîrek jê Kureseyî ne. Û ême eşîra me Em em îsara ne. Îsar. Em îsarî ne. Ser çav. Sax bê. Û ev jî çend mal hene li vir dibêjina mala xemê. Vêce eşîra wa ez nizanim çi ye dibêjina mala xemê. Ev çend mal in. Heme nehdeh mal in law li gund şorik. Û ev em li vir mezin bûn. Mela Zaziya jî tê de hene, nîne? Erê, Mela Zaziya hebûn. Xebera te, Mela Zaziya jî li vir bûn. Ê feqîra ji vir çûn û ê wefat bûn, wefat bûn û zarokêya ji vir çûn. Kes li vir nema. Gund hindik a, çend mal in. Hemî çûn. Kes tê de nemaye, gund xira bûya. Nehdeh mal in. Û min jî kê piştî em mezin bû law me mêr kir, em çûn ji vir. Mala me li Dêrikê bû. Em deh sala Dêrikê man, kufletê min bavê ji Efrîn bû. Em çûne Efrîn. Em seh salî li Efrîn man û kufletê min sax bin wefat bû. Emir ji we û zarokê we re bê. Cihê cinet bê. Sax bê. Û Efrîn xera bû ma baz da. Me ji malê xwe baz da. Me cilê xwe ve me baz da û em derketin. Em terk û dinya bûn. Me baz da. Her yek bi derkê de çûn. Îşallah hûn ê nêzîk vegerin. Îşallah. Amîn. Xwedê hisa we bikê. Amîn. Em em bi cilkê xwe ve baz da law. Ez hatim vê dirkê, mala birayê min li vir in. Ez hatime vê derê li cem wa mam. Wa wê xanî ki li derê haye dane me stê de ma. Wa na carna jê li cem keçika xwe me, li cem Fîraz im, kurê birayê min a, keçika min bûka kurê birayê min a. Û el vê dê bû çar salê min el vê dê el va dira ma. Tu di nav xwediyê xwe de yî. Ez nav xwediyê xwe de ma. Û îşallah Efrîn biftilê em herin mala xwe la. Înşallah. Îşallah. Qeweta Xwedê. Înşallah yanî tu li vê derê jî çiqat li Efrînê jî me bê. Her tê vegerî Efrînê. Înşallah. Û tu li vê dê ne mêhvanî jî. Înşallah. Efrîn jî ev der e û ev der jî Efrîn e û hemî yek in ya dê. Erê wela la. Wela mala me çû, xiradê me çûn, darê me zeytûna çûn. Em sibî dirabûn saet pêncê sibê em diçûne zeytûna. Me zeytûnê xwe dane hev ê me hindik bû, 140 dar bû. Ê xelkê bi hezara bû hiştin û baz dan. Me zeytûnkê xwe dane hev û zarokê me çûne şixulê xwe dihatin mala xwe. Ê wilo bû em me baz da. Me her tiştî şûn xwe û me baz da. Înşallah hûn ê nêzîk vegerên. Hûn ê car dî hemî dayikê me got îro di Şehba de dayikê me got dengê me guhdar dikin, me temaşe dikin. Înşallah demek nêz de hûn ê bi saya şervana ê got îro Efrînê naxwazin yanî rast em naxwazin her tiştî bêjin bes rojane jî Serhildanê ku tê de têne kirin û şervanê ku Efrînê jî diparêzin, wê Efrînê rezgar bikin û wê dagirkera jî têk bibin înşallah. Lawo înşallah bi qeweta Xwedê Efrîn biftilênin û em herin tê de û rehma Xwedê li şehîda hemûa bê û cihê wa cinet bê. Amîn ya dê. Weke gotî şehîd namirin lawo Xwedê heye. Şehîd namirin ya dê. Xwedê heye. Ya dê em hinekî li vê derê car dî em pirsa xwe jî dest pê bikin. Çima ya dê navî vî gundî bû Şorik? Hinek dibêjin axayê şor e, em dixwazin ji we jî nas bikin. Şorik lawo, şorik e şor e. Dûrî rûyê we axa wê şor e, gotinê navê kirine şorik. Axa wê şor e. Tiştek lê çê nabê. Ji wilo kirine şor. Yani ev tehlîl kirine axayê na Erê, erê, axa wê xwe ya, şor e. Ji wilo qey navê kirine şorik. Te dî em çûk bûn, em mezin bûn. Em hatin hatin got navê vî gundî Şorik a. Ê axayê Şor a. Şor a. Ava wê şor e nayê vexwarin. Ava sefan ji mer tênin em divexwin. Em nikarin ava va bîra vexwin. Şor e nayê vexwarin giran a. Erê wallah. Ya dê ez ji bo wî her tiştî ez te spas dikim. Ez naxwazim rondik jî bi çavê te bikevin. Em mecbûr in yanî dawiyê jî li xeftinê xwe bênin. Tu bixwaze ya dê ji xwe em di serî de dayikê xwe yî Şehbayê, dayikê xwe yî. Got ne dûrî Efrînê ne ê got dijmin xwest coğrafya Efrînê biguherê û dayikê me derveyî Efrînê niha cih digirin tu ji bo wa dayika çi dibêjê? Kerem bike yadê. Ez ji bo wa dayikê Efrînê em spasiya wa dixwazin û saxiya wa dixwazin û Xwedê qewetê bidê wa û Xwedê wa qewîn bike û ser serê me bihêlê. Ser û çav Û nêşin. hezar hezar carî rehma Xwedê li şehîda hemû wa bê law. Ez ê bê çi? Hedê em jî te gelek gelek spas dikin. Em Hûn dibêjin sax bin. înşaellah Hûn sax bin. devera dar û zeytûnê li Efrînê wê her parastî bin. Her dagirkerê ku kete Efrînê xwest wa darê zeytûnê ji kokê de rakê jî lê ti cara miletê Efrînê zeytûnê xwe dûr nakevê. Her bi dara zeytûnê têne naskirin û em jî serbilind in bi dayikê weke te got te Efrîn jî anî ser ziman ez dibêjim di demeke nêzîk de înşallah em ê bi hevdû re li Efrînê em ê car dî hevdû bibînin û ji bo yê şehîdê me yê ku ji dêh ve jî ji xwe cejna hemî şehîda bû em hemî şehîda şehîdê ku ji bo yê rûmeta me hatine parastin û xwîna xwe yê zelal ser vê axê dane rijandin em dibêjin şehîd ti cara namirin şehîd taca serê me ne. Şehîd namirin weke gotî taca serê me ne. Û cihê wa cennet e û şehîd namirin û rehma Xwedê li wa bê la. Înşallah yadê. Em jî wey sabê gelek spas. Em jî dibêjin me bi şehîda dest pê kiriye û bi şehîda û bi xwîna şehîda û bi Stenboliyê ku ji me re anîne rojevê em îro behsa wa jî dikin. Em ê bi şehîda jî bi ser bikevin bi dayikê weke we jî em dibêjin hûn her hebin. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Xwedê we jî qewîn ke înşallah ser serê me. Sabê yadê gelek spas. Înşallah demeke nêzîk em bi hevdû re li Efrînê em car dî hal û sohbet bikin. Gelek spas yadê. Sax bê hûn sax bin law. Sax bê yadê gelek. Silav û rêzê hizkirinê ji hemî dayikê cîhanê re. Bi navê hemî dayikê cîhanê em silav û hizkirinê xwe ji temaşevanê xwe re rê dikin. Em dibêjin temaşevanê xwe em vê dê gihane dawiya xeleka xwe. Dayikê xwe re hem me sohbet girt hem jî dîroka gund jî me ji nêz ve nas kir. Hem jî dayikê me jî behsa êş û azarê xwe jî ji me re kirin. Me jî radestî temaşevanê xwe kir. Em dibêjin ji temaşevana em vir jî gihane dawiya xeleka xwe heta xelekeke dî, gundekî dî. Em li benda me bin, em jî em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin, bi xatirê we.